بۆ بەشداریە بەرنمەیە فتارە یا پارتیا خوا سەرۆکê گشتیê Partiya Deva Alî Babacan serdana Diyarbekirê kir û li qada Şêx Saîd li gel welatiyan û rayedarên Partiya Deva fitara xwe vekir. Di bernameya fitarê de Alî Babacan axaftinek jî kir û amaje kir ku divêt makezagona Tirkiyeyê de hemû welatî wekhev bin. Mafê ziman mafeke bingehîne û qet nabe bibe mijare bazarê jî. û got ku heke wekheviya welatiyan hebûya siya qeyyûman nediket ser demokrasiyê. û ziman jî nedahat înkar kirin û heke azadiya raderbirînê hebûya serokek baroyê ji ber nêrîna xwe nedahat kuştin. Eşitliğin sofrasıdır. Ekmeğimizi bölüştüğümüz bu sofra Babacan bale keşand ku di gelek dozên siyasî de jî desthilat bandorê li darazê dike ku ev yek pêşiya daraza serbixwe de dibe asteng jî û anîzmên ku divê derfet bo girtiyên nexwe jî bê dayîn da ku werin dermankirin û derbarê pêvajoya çareseriyê de jî peyam da. İnsan olmaktan kaynaklanan her türlü hakkın aynen devlet tarafından tanınması esastır. Dirabirdiyê de bi xêr û guneyê xwe tev de çend pêvajo hatin meşandin. Me rojên wisa dîtin ku cek rawestiyan û mirov bihêviyeke mezin li benda aşitiyê man. Em li dijî wê yekêne ku hemû hewlên baş ên hatine dayîn werin reşkirin. Divê em ji wan azmûnan sûdê werbigirin û bi awayekî berfirehtir nêzîkî mijarê bibin. biraz daha açılalım. Biraz daha açılalım lütfen. Di serdana Alî Babacan de rayedarên Partiya Deva balkeşandin ser girîngiya Herêma Kurdistanê jî. Cîgirê serokê giştiyê Partiya Deva Mehmet Emînek menavaja kir ku Herêma Kurdistanê bo aramiya roşlata navîn xwedîciheke girîng e. Genel Başkanımız Kürdistan Bölgesel Yönetim Heyeti'ni Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nda ilk ağırlayan Dışişleri Bakanı'dır. Girîng e ku Tirkiye li gel Herêma Kurdistanê têkiliyên xwe baş bike û pêş bixe. Planeyê jî bîrkirin ku demajara yekem Herêma Kurdistanê bi protokol û bi awayeke fermî ji aliyê Wezareta Karên Derve ya Tirkiyeyê ve hat pêşwazî kirin, Alî Babacan Wezîrê Karên Derve bû. Pêşxistina têkiliyên Herêma Kurdistanê ne tenê bû her du aliyan. Di heman demê de bu aramiya roşilata navîn jî girîng e. Derbarê operasyona Tirkiyeyê ya hember PKK li başûrê Kurdistanê rû dide de jî Babacan avaje kir ku hember hêzên ku tundiyê wek rêbaz bikartînin divê rêbazên ewlekariyê werin bikaranîn. Lê hetayê jî ev şer û pevçûn dê nedomin û divê ji rabirdûyê ders werestandin û Babacan anîzmên ku niha polîtîkayek a Tirkiyeyê ya derve tuneye û her tişt bi kesekî ve hatiye girêdan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.